Di çarçovê hewlên kêmkirina xerciyan û zêdekirina dahatan, biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo kêmkirina mûçê fermanberan bi rêjeya 15 ji sedê ta ku 25 ji sedê û 75 ji sedê ji pilên taybet nêrînên cuda yên welatiyan li dîv xwe daînayne. Hind ji wan bi karekî demkiyê baş dizanin, hind jî baştir dibînin ku çaksazî di sekterên aborî de hatba kirin, ne wek li ser hesaba mûçê fermanberan. Şîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê hizir di vê çendê de kiriba. Birîna mûçê bin dîwara û dahatê neftê şefaftir lê kiriba û dahatê gumrika. Ji min ve de gelek çêtir bît birîna mûçê fermanberê Herêma Kurdistanê. Muweqeten yê baş e. Ev e bîrûbûçinên min in. Vêca mumkin e gelek kes nerazî bin ser vê meselê ew ê ku maaşê wan dihêne kêm kirin. Bes ba halê hazir bu muweqeten ev tişte yê baş e xirab nîne. Çunkî çine de her tiştek bi dest vehêtin. Netîceka heye yanî çêtir e şindê ku hema çine dene xelkê. Parlamentarek jî xuya diket ku zerarmendê vê biryara hikûmeta herêmê texa fermanberan e û digel da aborînasek jî amajê diket ku çareseriya krîza darayî pêtivî bi pêngavên mezin e li ser astên aborî bi awayekî giştî. Rastî ez bînim ev mesela gihandina li zererê bo şerîha geleka geleka muhîm di komelgehê kurdî de ew jî şerîha fermanberan e. Xelkek xelkek ya ji ku em berê xwe deyên gel taxivî neyê razî ye ji vê vê pêngavê. Çimku xelkekê zanîtin ku hindek egerê diyê teyê serekî bo vê mesela qeyrana aborî. Ez bar nakem ev pêngavê di biçîk serkeftinê bînin. Çimkî kêşa qeyrana darayî û çaksazî li Herêma Kurdistanê pêdivî hindek gavê mezin e li ser astê aborî hemî bêne havêtin û dirêjxayen bin û çareseriyeka dirêj bo kêşa me bibînin. Li gorî biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê wê mûçê fermanberên hemî wezaret û desteyan mehane bihêne dan û bi awayekî li dîf rêzbendiya pileyan bihêne kêmkirin ji bilî wezaretên pêşmergehî û navxwe. Lê ev pêngava hikûmetê jî ya bê behr nebû ji rexne û têbîniyên hawlatiyan û kesanên bispor. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.